Temaşevanên var nûke em li nahiya Şêladizê ne ser bi qeza Amêdiyê ve ye. Me viya li vê deverê rewşa mêşa û hingivînî yan bijîn mêşên hingivînî bizanîn ji ber ku ev devere devereka dewlemend e bi sirûştê xwe ji ber hindê jî mêşên hingivînî li vê deverê dihêne bi xwedan kirin. Bo vê meremê jî me sere dana mêşevan Ebdulxefar Rêkanî kiriye belê Xwedê siheta hewa xweş ke te bo me amaje pê da bo ev sala da rewşa hingivînî li devera hewa ya çawa bû bi şêweyekê giştî. Bi xêr hatan ser çava pişekê bi xêr Allah hewa dikeyn. Bi xwe eve ne saleke hesîb ke eve sê sale çim modêt hingivînî nînin. Xwest menteqa me evît mesela berî nûke mêş me dibene hind loyê menteqê berê gorê hind çûne loyê menteqên me devera nêrwe û rêkon. Ji ber vê şerê Tirkiye û PKK rê hol negirtin, mêş hemû mane daxilî. Mêşek û zû jî teqrîben ya li menteqê heyî. Ji egerê tendê çi hingivînê wesa nebû, ev hesêbke sala sê ye. Ma me ve çend sal e tu karê mêşevaniyê dikeyî yanî bijîn di van salê te ev kare da kirî. Ev sale rewş gel salê di borî de çawa bû? Xwedê teqrîben mêje ye salê bije berî 2000 bo vê ma dest pê dike ji 2006 hêve me yê dest pê kire. Yanî hesêb ke ev sala ev du salê çûyîş heme sala xirabtir bûn ji bo hingivîne. Berî du sê sala gelek boş bûn bes va du sala baş nînin rewşa mêşa ya baş nîne. Hingivîneke gelekî kêm e. Egerê neboşiya wî hîn bû çi dizivirîn neveyîn wekû mêşe van şareza di vî borî de hewe heye. Egerê neboşiya wî mêş hindî mêşe wekî pazî ye. Bila monekê eger dolekê wan em bijin eyb nebî geliyekê bireyê biçîtê û deh bir biçinê dê ferq bîn. Mêj ya wesa mesela wekî gava dî me got ehemiya ma ye cih de. Menteqe nîne mêş mesela biçine erdê dî wekî berê gorê menteqê nav me rêkonyon. Ku berê bête derê di hingivîn pitir hebît. Laz vegir mesela yên ma cih de rê xweş nîne. Bi wezê dinyayê sebeb ev ne. Mam te bi me daba diyarkirin bo çi ev cihê henê wekî taxek ye û hemî mêjvanan mêşê dixwînayne vêrê bo nimûne ev ê te ye ev e yê wekî bijîn cîran in. Yanî bo çi hemiya ev cihe hilbijartiye? Heke wekî beyn û keba yê min pişta ova morik bûn. Yên min mesela vê cimete vê cîranên min yê me hemiya li wêrê bûn. Me netînane xwirê. Bes Bo çi rê kirîne nûke yanî? Min ji ber vê şerê PKK û Tirkiye û rê hatiye girtin. Rê kemî ev bû. Yanî ji ber hindê hewa mêşê dixwînayne. Belê eger ji ber wan neba vê govê ji mesela dê xwe bêjim mêşê min do li wêrê bin. Li vêrê nedibûn. Û berhemê hingivînê ev saleyê çawa bû? Berhemê hingivînê ev sale hema heç çinebû. Teqrîben min nêzîkî 200 mêşa pê hel cihê tey. Min sed kîloyê hingivînê nebûn ev sale. Yanî hîn vê bo çi dizivirîn nebe ji ber hişke saliyê ye yan jî ji ber egerekê diye? Heme ferq e, hişke salî ferq e, mesen bes yo dirist ew heke mêş berê kewt bû derê birba menteqo bijyo bûn heyekê bir bûn erdekê heke xwe hişk mesen boron jî nebûne do modê hingivînê ferq dir bî do hingivîn her hindek hebîtin wekî vê gavê nedibû.